Îro nûnerê Amerîkayê yê ji bo Sûriyê Thomas Barak piştî bêtir ji 12 salan serdana Sûriyê kir. Di ewê serdana wî de êdî ala Amerîkayê li wê derê hate rakirin. Berî niha dema ku aloziyê dest pê kir ala Amerîkayê li Şamê hatibû daxistin û tu navendeke fermî ya Amerîkayê li wê derê nemabû, yanî tu xebat li wê derê nedikir. Evî nûnerê Amerîkayê hevdîtin li gel Wezîrê Derve yê Desthilata Şamê û him jî Serokê wê Ahmed Şera pêk anî û behsa hindek mijaran kir. Di daxuyaniyê xwe de got ku dibe Serokê wî Donald Trump Sûriyê ji nava welatên ku piştgiriya terorê dikin derxîne. Yanî di sala 1979 de Sûrî ket nava van welatan, ket vê lîsteyê de ji ber ku piştgiriya komên Filistînê yên li dijî Îsraîlê dikir. Piştî rakirina cezayê li ser Sûrî ne dûre êdî Trump vê biryarê bide. Bi gotina wî Trump vê yekê dike, rêveberiya Amerîka vê yekê dike ji bo ku Sûrî bi rengekî baş û ewle were birêvebirin. Piştî 12 salan îro deriyê Balyozxaneya Washingtonê li Şamê vedibe û ala Amerîkayê lê bilind dibe. Bi hatina nûnerê Amerîkayê li Sûriyê Thomas Bêrko Wezîrê Karê Derve yê Desthilata Şamê, êdî cihên nûnertiya Amerîkayê li Şamê hat amadekirin. Li tenişta vê yekê, Thomas Bêrk bi Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şer û Es'ed Şîbanî re civiya. Thomas Bêrk di serdana xwe ya Şamê de got ku wê serokê welatê wî Donald Trump di demek nêz de Sûriyê wekî welatekî piştgiriya terorê nake ragihîne. Çimkî sala 1979 an Sûriyê di lîsteya welatên piştgirên terorê de ye nexastim ku hingî piştgirî dida komên çekdar ên Filistînê. Li kêleka wê, destnîşan kir ku hebûna hêzên wan li Sûriyê ji bo ragirtina li ber vegera DAIŞ'ê ye. Hevdemî vê çûna hatina Amerîkî li Sûriyê, bêtirî xwe mijarên têkiliyên Îsraîlê û Şamê tê ser maseyê. Di wextekê de ku hevdîtinên rûbirû di navbera Til Evîv û Şamê de çêdibin, Bêrek eşkere kir ku ew dixwazin aştî di navbera Sûriye û Îsraîlê de çêbibe. Bi gotina wî, gerek her du welat peymanên kêmkirina alozî û xêzkirina sînoran dest pê bikin. Di hevdîtina Donald Trump û Şerî ya li Erebistana Siûdî jî, ji Şamê hat xwestin ku têkiliyên xwe bi Îsraîlê re baş bike û berpirsyartiya şerê DAIŞ'ê rake. Lewre, çavdêr dibînin ku ev tevgera Amerîkî bi şertê pêkanîna daxwazên wê pêk tê.